Çawaniya wê û bi çi rêbazî em dikan bên encamê. Şopa me xebata me ser sê qonaxan bû. Qonaxa destpêkê pisporên hemî beşê wêjeyê çi roman be, çi çîrok be, çi kurte çîrok, helbest û pexşan heta bi deqê wêjeyê û rêbazê rexneyê jî me birin. Bi rastî destpêkê em xêrhatina mehvanan dikin û ragihandinê dikin. Ez yek jî ez xwe ji hestê xwe dest pê bikim. Hestekî cuda ye rastî ku niha em tê de ne. Em wek ciwan destpêkeke nû, gaveke nû ku me avêt ji ber vê yekê. Ev pirtûk me çêkir bi keda mamosteyên me. Destpêkê em bêjin bi keda xwîna şehîda hate çêkirin. Paşê mamosteyên me gihiştin ku em bigihine vê astê. Em keda wan mamostan pîroz dikin li xwe û li hazira teva jî. Bi rastî hestê me gelkî jî yanî ew heyecan e ku em niha tê de ne gelkî cuda ye. Ji ber wê yekê em spasiya we hemû ka dikin. Ji bexşanê, ji çîrokê, ji kurte çîrokê, ji helbestê pêk hatiye. Ji xwe Roja Mihemed him bexşan jî nivîsandî him çîrok jî nivîsandî. Ez, Dilîn Ebdurehman, helbest, Nisrîn Yûnis dîsa jî helbest nivîsandî. Ciwana Hisên çîrok bi zimanê erebî, kurte çîrok bi zimanê erebî nivîsandiye. Yanî hevalê me gelkî anî ser ziman keda ku ji vê bo vê pirtûkê hat kirin kedek pir mezin bû ne tenê ji bo vê pirtûkê ji bo me her çar a. Îro em hatine pêşengeha pirtûkan. Ji xwe ev pêşengeh çêbû jî ji ber pazdehê Gulanê roja zimanê kurdî ye. Bi rastî ev roj li cem me bi taybet gelê kurd rojekî gelkî pîroz e. Ji ber zimanê me hebûna me û nasmannama me ye. Ji ber wê yekê di vê pêşengehê de me pirtûkek daxist ew jî li ser di wê pirtûkê de em çar kes tê de beşdar bûbûn. Ez di wê pirtûkê de ez yek jê tê de bûm. Min helbest nivîsandibûn. Bi rastî ew pirtûk ji me re gava yekemîn e an jî em bêjin gava pêşî ye. Ji ber wê yekê hestekî cuda ye. Em bi taybet wek keç, wek jina kurd an jî em bêjin ciwanên kurd gaveke ku Em bêjin em mohra xwe di di pêşengehê de an jî em bêjin di wêjeyê de em dixin. Bi rastî jî em bêjin ciwan bi taybet em bêjin ciwanê kurd di aliyê wêjeyê de ji ber wêje jî xwe digihênê ziman. Ziman ew jî wêje ye. Ji ber wê yekê gerek em bêjin ciwanên me Xwedî li wêjeya xwe derkevin, li zimanê xwe derkevin, ji ber ziman û wêje hebûn û nasnameya kesayan jî mirov e. Ji xwe pirtûka me Pencereya Pêşî ev pirtûka destpêkê yî ji me re ji me her çarar ez û hevalê xwe Roja Mihemed, Nisrîn Yûnis, Ciwana Hisên. Pirtûk bi zimanê erebî û bi zimanê kurdî û çapa yekem e ji xwe. Di riya dîwana wêje re em dabeşî komxebatekê bûn. Encama yê komxebatê ev pirtûk bû û ji xwe Çapxana Şilêr ew ji me re ev pirtûka han çap kirî. Çapa yekem li bajarê Qamişlo li weşanxana Şilêr hat çapkirin, hat imzekirin. Ez bi hêvî me her kesek ku hestekî nivîsê di hundirê de hebe, ewî hestî derxîne. Heta li ku kesek li derdora yî tune bûyî bişecicîn ser wî çî tu bi xwe bi xwe xwe bişecicî. Û bi rastî ez banga ne tenê dîwana wêje dikim di vî derbarî de hemû saziyên girêdayî nivîsê Ku ew ciwana bihewînin ku bihêlin ew dafe'ê nivîsandinê cem wan çêbe. Piçkek teşcî bigê her ciwanekê ku gehestê nivîsê di hundirê wê de hebû wê demê her ciwanek binivîsîn. Yani ya Mustafa.